Min got General Mazlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk bi serdaneke fermî çû Şamê. Li gel Wezîrê Berevaniya Sûriyê Merhev Ebû Qesra jî civiya. Ebû Qesra got li ser Twîtê yan jî X nivîsand, çi nivîsand? Got ez li gel birêz Mazlûm Ebdî li Şamê civiyam. Ev gotina wî ye. Her wiha eşkere kir ku wî û Mazlûm Ebdî li hev kirine ku agirbesteke giştî bê ragihandin û rêkeftin yekser bikeve warê cîbicîkirinê û rêkeftin jî hatiye cîbicîkirin. Şer niha li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rawestiyaye. Ez ê behsa wê jî bikim bêguman di van deqeyên pêş de. Lê ez ê biçim Washington. Diyar Kurd e, berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington li gel min e. Diyar bi xêr hatî. Destpêkê min hez kir bizanibim Amerîka diyar çawa temaşeyî Hesedê dike bi taybetî di vê demê de yanî qebûl dike ku Hesedê bikeve nava artêşa Sûriyê întegre bibe yan jî bibe beşek ji Wezareta Berevaniya Sûrî. Amerîka çawa li pêşeroja hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê dinêre? Belê dilbixîn ser vê mijarê yanî me gelek cara gel berpirsên Amerîkî axiftî. Çend heftî berî niha jî min vêrê li Koşka Spî li gel Tom Barak axiftî ser van pirsan. Amerîka dibêjêt carê yekê em naxwazîn arasteya danûstandina navbera Hesedê û hikûmeta Şamê bikeyn. Ew cê dihêlîn bo danûstandinê di navberê wan. Ew ê em dikeyn, em alîkariya her du la dikeyn ku bi hev re bicivin û bigen rêkewtinek û xwe biryara xwe bidin. Yanî xelkê Sûriye, xelkê Rojavaya Kurdistanê xwe biryarê xwe bidin bila xwe rêk bikewin. Ew yê yek. Yê di duwan ew e ku Amerîka dibêje ta niha jî Hesede hevbeşekê hêzên Amerîkaya li navçê li şera dijî tîrorê. Yanî ta niha jî dizanî DAIŞ gefekî mezin e ser navçê û Amerîka dixwaze ew hevbeşiya hebî. Yê sisiyan ew e ku ew ê ku niha îdareya Donald Trump dixwaze biket yaxud bêjî nûneratiya Donald Trump Tom Barak dixwaze biket ew an dixwazin hikûmetekî êkgirtî hebe û mafê Kurdan zamin bin di nav wê hikûmetê de. Wata mafa xwandinê, mafa havlatiya yeksan, havlatî yek û yê duwan hebe û ew tiştê her mafê ku Kurdan hene di navbera wê hikûmetê de bihê cêbicêkirin. Belam ta niha Amerîka nabêje em piştvaniya li federaliya hikûmeta Sûriya dikin yan bêjin otonomiya. Ji bilî wê ku dibêjin aye em guşarê hikûmetê Sûriya dikin yan guşarê Hesed dikin dibêjin em ew cê dihêlin bo wan bila bi xwe biaxivin. Belam nerîna me ew e ku Sûriyayekî yekgirtî hebêt û Sûriyayekî dabeşbûn nebêt. Belê piştî hengê min dît yanî mersûma Serokkomarê Sûriya ku cejna Newrozê nehatî nasandin. Yanî ew yek pirs e min îro ew pirs şandiye Wezaretê Derveyê Amerîka û çend pirsên din jî ser ev pêşhatên ku li Helebê hebûne. Bizanî nerîna nerîna Wezaretê Derveyê çi ye? Wan gote me ku em şolê serkeyn û yanî renge çend demjimêrê din bersiva me bidin. Piştî hengê min zanî nerîna fermî Amerîka ser van civînan çi ye? Ew civîn ku dû hatine kirin, ew civîn ku îro hatine kirin li Şamê û ew pevçûn ki li Helebê hebûye ser ew taxê Kurdan û ser nenasandina cejna Newrozê wekû cejneka neteweyê Kurdan li Sûriye. Yanî eger ew cejnê neden nasîn çawa daxwaza Kurda dikin têkeliya wê hikûmetê bibin? Em ew pirsane ji ber pirsê Amerîka bikeyn û duyayîn bersiv bo bîner û bîserê xwe veguhazî. Belê. Gelekî spas diyar. Bêguman Top li meydana te ye. Ev Kurd vê yekê dibêjin. Yanî di deqeyên bê de yan jî di saetê bê de her tiştekî nû di derbarê vê hevdîtina Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera ji aliyê Amerîka ve tiştek hate gotin yan jî helwestek hate diyarkirin. Careke din em ê werin cem te. Diyar Kurd e, berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington.